17 heyvê roja ara Kurdî ye. Me Genconana Wetenî Kurdî me haziriya xwe kiriye. Em wê rojê ala Kurdî bi bîr bînin û em cemawerekî xurt hazir bikin û em ala Kurdî hildin jor û em wê rojê vejîn bikin. Em meclis rûniştina me me ser di sê xala me me lev kir yanî haziriya wê. Yek jê cihê wê, cihê ahingê wê li cem miheta kehrebê bê û zeman jî wê saet 11 bê û em ê cîhaz û cilê kurdî û fireqê floklorî em ê tev de hazir bin roja lehdê û em wek Encûmena Wetenî Kurdî em ê miletê xwe tev de jî dawa bikin û dawe jî wê giştî am bê ji bo wê rojê. Em tev de alîkar bin em wê rojê vejîn bikin û em roja alê bidine xuyakirin ji dinyayê tev re. Ino ev ala ala miletê Kurd e. Ev ala ha bi hezara Şehîd berde çûne, ev alaha pêşmerge rahiştê de û di meydanê qadê şer de rahişte vê alê di bin vê alê de xebat kiriye û ev alaha ya ku dayî naskirin miletê me li ser mistewa cîhanî dinyayê ev ale tê hildan li hemî mehafilê dewlî.